25 sal li ser weşana kenala Orient News re derbas dibe ku ew yekemîn kenal bû rewşa Sûriyan ji nêzîk de ro bi ro dişopand. Lê ka em bi hev re binerin çi nerîna kolana Amûdê ye li ser karê vê kenalê. Her kes îro ro xwe dibîne ino beşeke sereke yê ji civaka Sûrî, ji miletê Sûrî, gava ku dibîne bi zimanê Kurdî tê axivandin, gava ku dibîne bi zimanê Erebî tên axivandin, her wiha bi hemû tabîreke rast bi ber hemû miletê Sûrî. Bi rastî qenatê Orient ew jî bibû beşek ji vê şoreşa Sûrî û li xasan li parêzgeha Hesekê bi rastê weşanê xwe dikir, ciyê rehetiya me bû, her carê ku me karîbû ji wexta xwe me karîbû li wî qenatê Orient News me lê guhdarî bikira. Belkî li Rojavayê Kurdistanê pir ragihandin û teqarîr li ser PYD'ê bû ya TEV-DEM'ê bû ya YPK'ê wan bû. Ew jî tê wateya ku ew li ser erdê kara dikin. Ez pîrozbahiya qenata Orient dikim ku 5 sal ser derbas bû. Me di riya qenata Orient nas kir sewra Sûrî çilo derbas dibe û me ehdasê Sûrî nas dikir di riya Orient re û me wek jê beleda me nas dikir gihene me nas nedikir bê çi menatiq jê dirin wek jê Der'a Telkelex tê de ye Şêx Miskîn tê de ye gelekî me nas kir û seqafeta Dirziya me nas kir a Filla me nas kir qedayê îctîmaî me gelek jê em erifîn ser. Yani mesela em raslê her wê her ciyê şer de divê xeber bîne ê de ka ew raslaya insan ew jî hema wilo ne qeweteke eskerî pişwî ku wî derbas kî wî ciyî wek qenewatê dinê de dê hêsê wanê eskerî hene ê wana ê hizbîn ê nîzamin ê muarada vêna ê her wê her divê bîne ê divê bîne zehmet jê her bîne bes wek ez wek mere bala xwe dên û wek yani wek wek hevdu li qewê li erdê hene. Ê siyasî wek hevdu li wan darin. Em karin vê bêjin ew jî li gor ehdasê û bûyerê ku çê dibûn li Rojava seraser jî karîbû yek mesafet yek nerîn bineriya li ey bûyer çê baya li deverê Kurdî taybetî û Sûrî jî seraser jî bikar. Xweska bêtir bi erebî di qismê erebî de ronahiyê bavê ser dîroka Kurdî. Piçekî li vê derê Di navbera beşê kurdî de û beşê erebî de bi rastî em hinkî wek em tê dibînin hinkî kêmanîk heye di beşê kurdî de hinkî programê wê kêm em dixwazin hinkî beşa xwe zêde bikin. Muqterehê min ê esasê ku xwe nexe bin çengê hinka bimîne dengê miletê Sûrî ê şoreşê. Û yek jê jî ez dixwazim gi nêzîkê qedayê pîrekê bive û îctîmaî jî bive. Orient News ê guhdar kir no kêm û dît.